Gelya valan îro ez dixwazim li ser mijarekê biaxivim ev mijara jî Android û iPhone e. Gelo wek hûn zanin iPhone ê dawîn gelekî bihan e lê divê em ji xwe bipirsin ma hewceya ku em iPhoneê bigirin dema ku Android di dest me de be an jî dema ku Android tiştên ku erzantir hebe çima em ê iPhoneê bigirin. Em ê îro li ser vêya biaxivin. Ez ê ji we re hema hinekî li ser em ê çawa bêjin em ê bi vêyayê bawayê bêjin. Dema ku hûn dixwazin telefonekê bigirin yanî ka hûn li çi mêze dikin, hûn çi dixwazin di telefonê de, hûn dê bira çi di telefonê de bibe. Hûn dibêjin ku bira kamera wan xweş bibe, hûn dibêjin ku bira hinekî bileztir bixebite, dema ku tu dixwaze kesekî re peyamê bişîne bira xweş binivîse, dema ku tu pêlê tîpekê dike bira dereng nenivîse, bira zû binivîse, bira şarzê wî gelekî berxwe bide. Yanî tu derre derve tu dixwaz şarzê xwe tu jî ke bira berxweş berxwe bide, tu vêya dixwaze. Yanî vêya pirtir tu nê çi bixwaze, tiştî wekî dî jî belkî ger tu hinekî lîstikan wek PUBG dilîze, tu bixwazî ku bira kanû vana jî lê ev mijareke din e. Ji ber ku telefon em îro ji bo hemî kesan em diaxivin ka kes gerekî telefonê çawa bigire. Îro em li ser vêya diaxivin. Gelo em li ser me got tiştekî gelekî girîng kamera ye. Kamera di iPhone û Samsungê, Samsung erzantir e. iPhone û Samsungê yanî ew ka gorî versiyona wî em bêdekş dibe. Lê ev tiştekî em genel biaxivin ew jî bi vêya wayî ye. Dema ku telefon nû çêbûn her careke pêş ta çû yanî versiyona ku dûra hatiye çêkirin kamereya wî baştir e. Û cara pêşîn Android gelekî baştir bû. Weke mînak ger Android sedî de hetanî pênc sedî ger Android 10 bû iPhone 20 bû. Yanî ferqa wan weke 10 bû. Lê pişt re Androidê jî xwe pêş ta kir, Android jî pêş ta çû, iPhone jî pêş ta çû. Serê dawiyê va ferqa hebe jî Android bira pêncew e, bira iPhone jî pêncew yek bibe kî va ferqa me re pir tiştekî mezin jî nine. Yanî ji bona vê ferqa hûr ne hewceya ku em zêdetir pira bidin. Îro iPhonea herî dawî ketî vê durumê, vê rewşeyê. Lê tiştekî dijî jî heye, dema ku tu iPhoneê bikartîne, tu nikare wîya bi kompîtera xwe girê bide, tu nikare tiştên di hundirê telefona xwe de bavê kompîterê weke ger tu Androidê bikarbîne ev gelekî bi awayekî tu dikare vêya gelekî bi awayekî xweş ve bi awayekî ku bira serê te neyîşîne tu dikare vêya ji dosyayên xwe na ji telefonê bavêje kompîtera xwe, ji kompîtera xwe bavêje telefona xwe. Dema ku tu Androidê digire divê tu hinek bernameyên dina deyîne belkû bi rastî ez Androidê min ti cara iPhone bikar nanîye. Lê min hînekê li ser xebat kir û min ev dît min xwest ku vêya were parve bikim. A bi vêya wayî me ev jî parve kir. Yanî tiştek em ê fehm bike navbera herduyan de ferqek pir mezin tune ye û divê em li hinekî li perê wî mêze bikin ka perê wî çima hiqa ew qas biha ye. Ji ber ku bihabûn nayê wateya ku ew tişta gelekî xweş e, bihabûn tê wateya ku navê wî tiştî gelekî mezin e.
وەکو زانن ئیرۆ دەدنێ دەست بە ڤیاوایینە دەما ku tiştekî navê tiştek hebe ew bihayê tune be erzan e ne hewcەyە ku performansa ew yê erzan baştir bijî ew qas min xwest ku vêya par vekim bîr nekin ku beşdarî kanala min bibin em difikirin ku gelek vîdyoyan bi vîya awa de avayî parve bikin ez ê vî dikim ve hinek tişt ji hinek tiştên baş ji vir girtin ede bi xatirî we